Di vê kargeha biçûk de Mihemed 27 sal ne karê hesinkarî dike. Berî wî bav û bapîrê wî jî ev kara dikirin. Ew bê alavên modern û bi awayekî kevneşopî bi komir û hêza piyan berhema xwe dike. أنا صار لي 27 سنة بشتغل بيها. 27 sal e ez vî karê dikim. Ez ji ap û bapîrên xwe fêr bûm. Karê me hesinkariya erebî ye. Dibêjin hemwî, yanî germkirin. Kat derbas bû navê ev karê bû hemwî. Beşê mezin ji berhema kargeha Hemed alavên çandiniyê ne. Ji ber piraniya nişteciyên Reqa di çandiniyê de kar dikin. Lewra daxwaz li ser berhema karê ew amade dike weke alavên çandiniyê, heke, tevir û milêv heye. بنستخدمها لا طبعا لكل شغله لها. Em gelek alavan li vir çêdikin. Wek vî hekeyê. Cotkar pê nav pembû ji xuşûpeşa paqij dikin û ev e jî tevir e ji bo qutkirina text. Tevî ku rastkirin û çêkirina hêsin ne hêsan e, lê ev kar li kêfa dilên ên di vê kargehê de kar dikin e û şer di navbera wan û hêsin de rojane ye. والله مصلحتنا تعبه. Karê me giran e û bi teyb e. Lê em fêr bûne, her yek karê xwe dike. Her yek karekî ku dike hêsan dibîne. Em bi hesin re şer dikin. Kargehên mezin bandorê li berhema kargeha Hemed dikin. Lê zibûnên wî taybet in û alavên ew çêdike di kar de baştir dibînin. Rêber Karo, Dengê Amerîka, Reqa.